Guhdarên Hêvî FM yên hêja dema we xweş be. Ez Laleş Bora me di xelekek nû di programa Destê Lerizî de. Mêvanê me îro hadis pêr çêdibe. Birîndar dimîne li şareyê saet û nîvkê. Bê ku kes alîkariya wî bike. Gelo çilo digê nexweşxanê û çilo tê dermankirin? Kamê bi hev re lê guhdar bikin. Dem baş. Ahla û sehla. Dikare xwe bi naskirin bide? Ez bavê Şînda me, ji Qamişlê me. Ahla û sehla bavê Şînda. Destpêkê de em dixwazin destpêka nexweşiya xwe jî me re biştexilin. Te gazin ji derin xwe dikirin yan jî ji hadisekê wilo li te hat? Na, hadis bû am. Hadis bû, hadis mirçê bû, terektorên me qeliban, em du şexs bûn. Terektorên me qeliban, em ketin, alem me sekinî bes kesî misaf nekirin. Birînê me gelek bûn. Ê min nigê min bi çar ciya şikestî bû. Hevalê min bi heft ciya şikestibû. Alem nesekinî. Xwîn gelek ji laşê me çû. Em man kesî yanî ranehişt me. Teqrîben em man şizîxlê saet û nîvkê li erdê. Kes bi nehat. Alem pir bû. Ser hewlên me dimerî alem pir bû kesî ranehişt me. Ebeden kesî ranehişt me. Em wilo ger nav xwîna xwe de bûn kesî ranehişt me. Bi dû de siyarak emin eskerî bû niza çûbû hat me sekinî wana yani dixwest me isaf bikin camêrek dihat me ew nas dikir me banê kirê min got me bigî misteşfiyê ez nema karim laşê min nema hemilan bes birînê min nigê min bû hew feqet la xeyr em giyandin misteşfê misteşfê em xistin ser neqala de sûretê me girtin ewil şî Heya gimjwar gum goya xî birîna min bisekinî xwîna min bisekinî xwîna min gelkî herikî. Deriyê reîsî derket xwîna ma. Deriyê reîsî derket ev şahid ser hebûn. Min goya xî birîna min bigirin xwîna min bisekinî laşê min nema dihemilîne. Sûret muret girtin rast nigê min xistin cebsînê de. Ez çar roja di cebsînê diştim. Ez çar roja di cebsînê diştim. Amelî şta çênekirin? Na. Koşkenandin heye. Dixtor hatin, şeş dixtor hatin ser min. Dixtorê wa ê ê ê mualeca min kir, nigê min xist cebsînê, piştî çar roja ku ez ê emelî bikim. Ê emelî di vê halê de tade gelek min kir. Herareta min bilind dibû, yanî tiştin dihatin bîra min, ne li ne li we'ya xwe bûm. Yanî gelek zehmetî min dî. Hevalê min birînî heft bûn, heya bi hewdê wî şikestibû. Lê ê min a a birîna gelek di rehnê min de bû. Ez piştî çar roj ez emelî kirim. Cebsîn vekir û dûre te emelî kir. Piştî çar roj. Piştî çar roj. Werim gelek hebû, wezemê gelek hebû werim. Piştî çar roj ez emelî kirim. Piştî çar roj ez emelî kirim, emeliya min hişt. Ji bo çi te emelî kir yanî ji bo hest? Stiyê min emelî kirin. Ew wî xeletî kir reh negiyandin hev şerayînê xwînê. Şerayînê min qot qot kirî hebûn rehê min. Negiyandin hevdû. Derman da min ez 11 roja mam. Piştî 11 roja got ew qa dermanê min dayî te ne ê dermanê te yî. Ne dermanê min bû. Zer'e çêkir ew derman giş avêt piştî 11 roja. Dema diktor deh roja te wilo hişt bê girehê te bigîn hev ma hîn derfeta te hebû gi nigê te rehet bibe. Ê wana wana emel dida min dixtor gelek hatin ser min wa emel dida min digot tişt tune yanî digot tişt tune heya min wilo ceriban li ser nigê binê nigê min wilo mifte ma mifte didanê diherikan digot tu pê dihisi min digot wela ne gelkî yanî hebû his hebû bes ne ew ziyade wilo yanî digot ka tilkê xwe biherik tilkê nigê xwe hereket tune bû yanî Herareta laşê min gelekî bilind dibû, digiya teqrîben digiya 40 80 49. Ê textorin dihatin, textorkî dihat ji em naxwazin navê bêjin textorkî dihat û yaxî esabî vîna çûn textorê esaba, du textorê esaba hatin ser min. Her dua go ku esab negiyan hevdû tîha bû nigî rakin ya Helebê ya Şamê. Ê ez 18 rojan misteşfê dimam li vir. Piştî 18 roja emel qut kirin. Çend emelî li Qamişlo ji te çêkirin? Sê emelî sê emelî ji min Qamişlê çêkirin. Ewil yek laşê min dirûtin nigê min, cê birîna dirûtin. Piştî çar roja vekirin, sîx siwar kirin ji min re. Piştî sîxa dî gi tifê dayê tune raştin wa sîxa jî. Yek tenê di rehnê min mabû, ew ji heya ana siwar kiriye wana. Dema sîx ji te re kibandin. Te rehetî dît yan jî tu tim dêşiya? Êş betal nebû, tim êş berdewam bû yanî êşa wêna gelkî dijwar bû. Yanî herareta min dibû 49, carna cê dibû 48, tehîyat min çêdibûn, tiştê kevn zaroktî datin bîra min. Yanî gelek tişt yanî qalbê bû zê di sewaniya detanî ser zikê min, di sewaniya tehiliyat bû av. Te ti sûd wernegirt dema sîx ji te re kibandin rabû biryara xwe dan giş te rajênê. Erê raj yanî çilo ew sîxana elesas emeliya min e cihî piştî dî gi emel têtin ew çî raştin wa sefîhê xwe rajidêne xwedê sefîha wa hîna li cem bûn min jî dan min dan yekî got yek nigî şikest min ew sefîhe jî dan xelkê li cem bûn ew sefîhe. Kuja sal bû? 2006 de bû. 2006 de bû. Piştî 18 roja laşê min bêhncê hat. Ez bin betaniya di bin çikê de bêhna laşê min bêhna nexweş dihat. Min ji heya min ji war digot min digot bêhna nexweş tê ji wa werê min bêhna dermana ye. Heya min nema hemilan min şand û ehlê xwe birê xwe mervê xwe min got ez nema dihemilîm min rakir Şamê ya jê kim ya rakir Şamê yanî nema ez nema dihemilîm min nema hemilan. Bi xwedê ez rakirim Şamê. Ez birim Şamê saet 1:30 em giyan Şamê. Em giyan Şamê min ketim misteşfê de. Li misteşfê çilo em giyan misteşfê teqrîben hema bê emeliya bitir belişî li cem me. Wa çi ter got doktorê Şamê? Ê Şamê got doktorê te sebeb. Sebebê ino ev ev emî ino rehê te negihandin hev reh mucerred esab 24 saet ser dire întiha dibe. Întiha dibe. Lejnak me çêkir li wê dekê te dî birê min wana min re bû xalanê me birê me min re bûn lejnak çêkirin doktorê ê textora anî wek dibe yanî profesorê we anî anî lejna çêkirin pênc textor bûn. Her pênca raya xwe da got em ê di kabokê cihê kin çêtir di sîvanoka wî de be. Yanî mişra didan laşê min hewlo ku ji dest pê nedihusiyam. Got ew qa derman û ew qa emelî ji te çêkirin, sê emelî min li Qamişlî çêkirin ku giş derewa bû. Rehê te giyande bana hevdu tişt nedibû. Ez mam 24 saeta di înayê mişededê li Şamê. Piştî wêna ez derbas kirim emeliyê saet nehê êvarê ez derbas kirim saet pêncê sibehê ji emeliyê derketim. Ez ketim bê mane nik, ez derketim bê nik. Yani nigê min jê kirin. Ez mam wê dekê jî 21 rojê li Şamê mam. 41 kîlo xwîn dan min. Bi neqeba Şamê û Qamişlê 41 xwîn ket laşê min de. Û zêdî vê tişt tune. Heyana elhamdulillah vay me nik jê me nik îstînaê ji xwe danî. Xwedê a reîsî sebeb textorê min li vê dekî bû. Yani birînê min yani berçava bû bes rehî bigiyan hevdu tune bû yani tita wekî di laşê min birîn tê tune. Tiştê gava terektorê me qelman min hevalê xwe isaf kir. Min nigî wî hestî min rast kirin. Min destê xwe rast kirin. Doktora vê dekê piçkî ihmalî ji wa çêbû. Dema tu Şamê vegeriya çi encama vî tiştî li ser malbata te hebû, li ser te hebû, li ser jiyana te hebû? Ê bi Xwedê mero tu bi ku neke insanek wek xortek ewla emrî wî na û wilo derbak mezin lê keve ne hindik e. Hinka ku em ê herin li textor, hinka ku em ê lê gilî bikin em ê şehda wî jê bikişînin. Gelek merivê me hatin ku em ê em ê bikişînin mehkema em ê şehda wî jê bikişînin. Ê min raya min de ma textor ne û insanê dijminê nexweşê xwe be. Yanî nedixwest yanî ev çê bibe. Tiştê dixwest min rehet bike. Ê zêdî wilo qey pêr de neke taqeta wî ev bû û elhemdulillah textorên belkî şaş çû. Yanî zêdî taqeta wî hat ew wilo. Nesîbê me ji dinya ev bû elhemdulillah. Ê lê bes ez çûm ez bikim neke ez ne wek însanê berê me. Ez bûm kêm kêmê xelkê me ez bênigim yanî karê giran ez nikarim bikim. Zêdî deh deqa ribik saet ez nikarim ser nigê xwe bisekinim. Îtîbar me nikî îstînaî danî yanî nîvê nigê min çûye û ev dinya ev. Gotinek dawî dixwazi bê çi? Ê bi Xwedê hêviya min ji textora yê gi te'dêl kesî nekin û li şoxlê xwe miqate bin. Ma mero gava nexweş ki dire cem textora mero dixwaze rehet bibe ne ino te'dêl mero bikin. Yanî yekî wek me ewla emrê me vay emrê min hîne nebû 40 sal va ez ketim vê vê tengiya hanê dû ez xwedî zarok im û yanî ez ji hemû tiştî mehrûm mam. Û yanî hêviya min textora li şoxlê xwe miqate bin bes. Em spasiya te dikin ji Radyo Hêvî FM û saeta te xweş. Ehla û sehla tu bi xêrê. Belê guhdarê me ana mereyê Doktor Gîvara Masûm Hemo pisporê nexweşiyê hestiyan. Dem baş. Ser çavê bi xêrê hatine ser çavê min ser serê min. Pirsa me ji te re li doktor hestiyê çîm wexta tê şikenandin û birîn vekirî be. Gelek çilo bê dermankirin. Niha em bên ser şikenandinê em bi erebî bo xelfên bikin saq yan bi kurdî çîm yan jî ling. Eger dişkê dibe du beş hene şikenandinê wê yê vekirî hene yê girtî hene. Mebesta me bi girtî yanî yê çermê wê birîn nebûbe. Derê şikenandin tê çerm wekû xwe ye. Mebesta me bi ê vekirî yan jî open fracture ê hestî keşif dibe. Yanî hestî dibe xuyanî kirin, hestî digihê cê meselen şikandin lê çê dibe çi hadis be çi meselen ketinek be dibe dibe meselen ax dikevê dibe gemar dikevê dibe ew dikevê meselen. Niha pirsa te li ser şikenandinê vekirî ye em bêjin. Şikenandinê êgê hestî dibe yanî kontak di orta hestî û ji derve de çêdibe yanî. Dermankirina wê ya bi rengekî posporî em em derbas nabin tefasîlê biçûk yê hûr yanî. Bes em ê behsa yanî yê am bikin tiştê bi giştî yanî. Niha pêşî hemû tiştî eger nexweşek şikenandinek di çîmî wî de çêbû meselen li cihekî hadisa trombêlê ye ya jî ketî yan wilo yê dora wî dibêje çi bikin. Pêşî hemû tiştî eger vekirî be tamam birîn hebe. Pêşî hemû tiştî gerek wekû tesbîteke katî mueqet demkî jêr çê bibe. Yanî ev hestî hanî bê kişandin, bê kişandin yanî wilo hestî xwar bimîne mesela dibe li cîkî dûr be mesela bêjin nexwe ji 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 binya Hesekê bînin hetanî Qamişlo mesela weqt dirêj e. Hestî bera xwar nemîne. Biçekî rast bikin yanî di bin de wek tiştekî cebsînek be, textek be, du texta têxin min de mueqet bi şeklekî bibêjin demkî pê ve girêdin. Yanî ev hestî han rast bimîne. Ev gelekî fêdê diçim meselen zêdetir goşt nayê qetandin, rehê xwînê dikeve selametiyê de wilo. Mesela reha xwînê hestî xwar bimîne çar saeta pênc saeta îhtîmala xwîn qut bibe li ser nik. Em ê vî hestî rast bikin pêşê hemû tiştî. Di do em zanin nexweşxane dûrî me ye çi avek bê vexwarin Çi avek pê vexwarin, yanî salih bi ji ava vexwarinê tu dikari pê vê birîna hanê bişo. Bi bovidon û yûd û mûd neşo. Bi ava sîrom hebe baştir e taban. Sîromê NS yanî normal saline eger hebe ê milhê hebe pê bişon baştir e. Ema gi peyda nebû çi aveke bê vexwarin pê bê şuştin baş e ev birîn. Piştî hate şuştin eger xwîneke xwedê xwedê neke meselen reheke mezin vekirî bi xwînê dibijiqîne ev ya xeter e. Dibê lastîkekê tiştekî li pêşî cê birînê yanî ji birînê dûrtir bi alî dil ve girê de mueqet ji bo xetirê xwîna nexweş nere nekeve mesela sedmê de yanî eger xwîneke wilo muhim çiryanek em bêjin rehek xwînê napijiqîne xwîneke adî ye sivik e yanî tu birîna xwe bişo bi avê te birîna xwe baş bi avê te paqij kir temam piştre şaş bin tiştekî paqij be mueqem be teban her baştir e tiştê mewcûd tê şaşa tê xwe hundirê vê birîna hanê de û hîzamekî ez ê li ser girê dim. Bi giştî ez ê paş re ez hîzam gelekî naştînim eva gelekî muhim e. Tu zêde bijdîne meselen dibe tu xwînê li ser nek qut bike. Jinandineke yanî baş be yanî bi xwînê qut neke û ne ne xwîn jî zêde ji birînê were. Û textekî hesinek be tiştek be vî vî nigî bisebitîne. Ez ê bi hîzamekê bi terîşekê tiştekî li dora wê girêdim temam heta ez nexweş rakim nexweşxanê. Doktor me got dema ev birîn çêdibe yan ev şikenandin çêdibe ge asabek bê birandin yan jî weterek û neyê dermankirin ew birîna wilo bê dirûtin. Gelo wê çi encamê vî tiştî bû? Tu zane niha xwe ev şikenandin hemû hala dibê doktorekî pispor bibîne. Yanî nabe ev birîn û şikenandine 100% dibê nexweşek wî textorek wî bibîne biçe nexweşxanake yanî. Mesela ev şikenandine hanî eger em bêjin sê new'ê demara hene. Em ê bêjin demarê xwînê yanî şiryan bi erebî. Em ê bêjin ê kehreba yan jî esab tamam. Weter ê ji edalata yê hereketê dê mefsal. Niha mebesta te yanî di cî de bê dirûtin yan bi yekcarî neyê dirûtin? Mebesta me ino neyê dirûtin wilo vekirî bimîne. Qutkirî bimîne zêdirî 24 saeta. Ha tu behsa me naxwe min e. Birîna weter ne xeter li ser nexweş. Yanî du saet, sê saet, 10 roj, 15 roj jî bimîne dûr tê dirûtin ne mişkilê. Asab jî eynî ew. Te îro dirût, te piştî mehekê, heftîkê, du hefte, sê hefte dirût gelekî ferqê nake. Ema a muhim a tesîrê li netîcê dike ya xwînê ye. Şeş saet in. Şeş saeta çi nig be, dest be, tilîk be, çi be, şeş saeta bê xwîn bimîne dikeve mesela gangrînê de. Reş dibe, tu fêm dikî ji min. Yanî wek dibêjin saeta zêrîn şeş saetê pêşîn e. Piştî şeş saeta jêr dibe ya mesela eger reha wî qetiya be û mihtacî weslakê be mesela dibê textorê ê reha mesela bişuxline. Zêdirî şeş saeta be. Dibe xeter ser nexweş. Mesela nigî wî reş dibe, mesela piştî wê dibe muared ji jêkirina nig re ji wilo re. Şeş saetê pêşî ji hemû tiştî muhimtir in. Dibe ev ya wek min ji te re got, di cêg lê çêdibe, însanekî pispor tune be, textorek tune be, mumeridak tune be, di cî de ev tiştê wek dibêjin îsafatê pêşî jêr bike, mesela birîna wî ew bike, eger xwîneke bi qewet hebe yan jî xwîneke dipijiqîne di cî de lastîkeke tiştekî li pêşiya wê ji alî dil ve girêde. Eger ew tune be jî di mada xwe ew şaşê xwe tê xwendinê wê û ew bike tesbîtekê jêr bike dibê rêke nexweşxaneyê. Ev helak ile bi destê dixtorekî pispor bê dermankirin. Pirsa me yê dawî, gelo ev birîna gi ne paqij bimîne wê çi encamê vî tiştî bî? Temam. Tiştên herî me re jê ditirse piştî mesela demarê xwînê û gangrîn û ew eger bi selametî derbas bûn mesela iltîhabe yanî infection ya baktîrya. Birîna vekirî ferq e ji yanî şikenandina vekirî ferq e ji şikenandina girtî ya vekirî baktîrya dikevînê. Kuzaz eger gemar bi cihekî wek jê dibêjinê cihê farmyard dibêjin yanî heqil îsabat el heqil mesela kuzaz dibê wîqayetê jê bisînin teban tu cî diçiro bigê nexweşxaneyê dibê cî de wîqayeta xwe bisînin. Hesab ew jî nexweş ka kengî liqahatê xwe birine. Şuştin esas e şuştin. Şuştin bi sîroma em dişon temam ji bo iltîhab negire ji wê gişî muhimtir antîbiyotîk yanî sadatê heyewî em bêjin antîbiyotîk dibê kêmî sê saeta di dest pê bê kirin yanî piştî sê saeta bi rastî iltîhab dikeve birînê de niha hemû dirasatê ne Dibêjin ji hemû tiştî muhimtir, ji ştinê jî muhimtir mesela antîbiyotîk. Çi qeysî berî sê saeta ev antîbiyotîk yanî dermanê bo xelk fêm bikin em bêjin derziyê iltîhabê jê re dibêjin xelk. Derziyê iltîhabê zû zû derbasî laşê nexweş bibe, kontrol dibe û iltîhab çênabe. Bo iltîhab dibe iltîhab di hestî de xwe dê neke bi rastî problemeke pir mezin e ji bo dixtorê hestiya eger iltîhab kete hestî de dermankirina wê zehmet dibe û nexweş Dikeve zêdirî emelî kêf da emeliya. Zêdetir wekû me gotî nexweş çi qêsî biparêze mesela ewla ev şikenandin çêbû di cihê şikenandinê de mesela şiştinê bi ava tevî yanî zanibe saeteke saet û nîvekê dê bigihê misteşfê du saete nehewcî ew bişo eslan yanî jê nayê xwestin bişo bigihîne misteşfê dixtor dizane şixulê xwe nexweşxanê şixulê xwe bike ema gicîkî dûr be bi avekê wekû me got bê şiştin bi şaşên mueqem bê yani bê nixumandin. Temam ev giş ji bo xatirê iltîhab wekû te gotî eva iltîhabê çênebe. Iltîhab çêbibe bi rastî tiştekî piçekî zehmet e ji bo me. Em antîbiyotîk wek me gotî sada tişkişî muhimtir e. Nexweş zû bigihê nexweşxaneyê di bin çavdêriya dixtorekî pispor de bê dermankirin ev ji hemî muhimtir e. Em spasiya te dikin ji Radyo Hêvî FM û saeta te xweş. Çavê min spasiya we dikim ser çavan. Guhdarên hêja û delal xeleka me yê îro jî bi dawî bû, em bi hêvîn we sûcê wergirtibe ta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.